Careke din dembaş hinek birîndarên teqînên Hesekê li pêşiya nexweşxaneya hawarhatinê ya ambulans ya bi navê Rojava li Hewlêrê kom bûn û dibêjin ku rê ji wan re nayê dayîn ku ew derbasî nava nexweşxaneyê bibin. Ji wê derê niha bi awayekî zindî peyamnêrê me Dilxwaz Behlewî bi riya satelîtê li gel min e. Dilxwaz dembaş çi diqewime li wê derê? Nexweşxane çima deriyê xwe ji nexweşên teqînên Hesekê re venake? Li cem te çi heye Dilxwaz? Belê êvar baş e Dilbixwîn ez ana li ber deriyê qestexana Rojava Tewar li Hewlêrê me jimarek ji birîndarên teqîna Hesekê ku gihiştibûn Duhokê ji Duhokê ana hatine Hewlêrê ji bo xatirê ku nexweşa xwe nexweşên xwe derman bikin. Malbateke dilbixwîn çar kesan e, bav navê Amir e, dê jî navê Şêrîn e, du zarokên çûçik in, her du zarokên şewitîne û li gor got dibêjin û şikest şikest yanî şikest nigê wan şikestîne û şewitîne. Dibêjin saet 5 de li ber derê qestexanê ne nikarin derbas bin pêwîst e xuyayê îhale lazim e ji ber ku bi rengekî lazgîn derbas bûn biryara Serokê Herêma Kurdistanê ku derî bê vekirin ji hemû birîndarên ku pêwîst e bi dermanan. Ez ana li gel wan min dirbixwîn ez dixwazim ew bêjin çîroka xwe bavê wa birîndar dikarin navê xwe ji me re bêjin çi bor çêbû? Ez navê min Amir e. Ev înfîcar mer çêbû ser axaftina serok em esas derbas bûn em hatin ev esas ino îlac ji van zarokan re giş temam lazimî hebû çêbibe. Û tila ti ew îlaca mezbût li Dihokê tune bû rabû ez hatim Hewlêrê min got Hewlêrê belkî tişkî çêtir hebe. Ez hatim misteşfe min derbas nake û saet 5 de ev zarok li şereyê avêtîne. Ma wilo nabe ka ev çi hal e? Ala esas serok gotî çi lazimiya wan hebe wê çê bibe. Yani ka Li Duhokê li Duhokê û nehatin dermankirin? Na em nehatin dermankirin. Pîreka me ev îro çar ro ev şeziyet di kêlekê wê de ne û kesek lê napirse û li erdê avêtiye û keçikê min ne se emeliyê ne. Ti derman tune û ti îlac tune ebeden. Û ez hatim Hewlêrê ala esas îlac çêtir hebe û dibê em îhale nakin em derbas nakin vî tiştî. Rêveberiya qestexanê çi ji wer gotin? Rêveberiya qestexanê em derbas bûn eweşî rabû esayîş anîn û me beraj derve dane. Dibê em wan îstiqbal nakin. Zarokê te zarokê te çi bû hatî dikar ji me re çîroka? Zarokê me yek jê çavekî wê çûye û wecihê wê bi kam çûye û stê wê şikestiye û nigê wê û destê wê. û cihê wê kişewtiye. Belê de dil bixwîne dayika we xwaz biştexile. Dîmenan dibînin dilxwaz dîmenan dibînin bila bila dayik jî bax. Esasê inu munezime got inu serok dawa ev yani ê şewitîne ê înfîcarê newlo em hatin ê bes negor negor yani ev çîk derket em hatin li Duhokê ez birîndar bûm ez ser erdê radiketim yani ev ev çî ev çî yê zarokê me me nego em pere mertin neyê. Bira yanî birayê min diçû pere gişt pere derman dikirî. Ma ev çê dibe? Û ez ez bêm şediyet nigê min heyî kes li min nanere. Îro şeş roj şediyet nigê min de û ez û ez dimeşim jî. Ji bo zarokê xwe ez dimeşim. Û ez nikarim. Û zarokê min saet pênc şareyê ne. Belê dilbixwîn zarok Bila bila biaxivê. Dayikê dixwest tiştekî din bêje dilxwest bila dayik bira biaxivê. Aysun. Nosîn, Nosîn û Aysun. Çi dixwaz bêje? Saet 5 li şarê avêtînin. Ka hele ev ev ne cerîmet e. Saet saet 12 di zarok ne av ketî devê wan. Ne derman, ne xwarin. Ka edalet ku de ye? Hema bes sûret sûret bigirin, ne bes sûret bigirin. Kî sûreta bar digir? Kî sûreta bar digir? Hizabê menî Kurdî sûreta digirin bes hew sûretin, fiil tune ye. Çima? Yanî partiyên Rojavayê Kurdistanê ji bo we tiştek nekirin? Me derbas kirin bes sûre ji me digirtin. Yanî bes yanî ne guneh ji Xwedê re. Ma yani ma em bûne sîneme. Esl û fiil e. Belê weke dil bixwîn dibîne yanî her du zarokê şewitî yek navê na Nosîn e a dî jî Aysun e. Her du jî bi rastî şewata we gelekî giran e û nizanim heke kameraman sûretê we bigire. Her du jî bi rastî birîna we gelekî şewata we gelekî giran e. Li vê rekê ez dixwazim bêjim dilbixwîn jimara ku birîndarê ku derbas bûne 11 kes in. Dikare ew jî xortekê li Hesekê li gel we hatiye. Ezîz. Ti wextê teqînê jî hazir bû. Dikarin hinek zanyariya bidin me? Zanyariya. Zanyarî. Ê kesê derbas bûne Herêma Kurdistanê 11 kes in. Ji wan 11 kesa ev aîla han çar kes in. Anaka val vê dekê hazir in û du kes anaka li meşfa din in. Meşfa a tawa. Ez bêjim wed'ê van nexweşa çawa ne li çi li Van nexweşa do bi şev du kes derbas bûne Mihemed Îsa Şêxo Ebû Rêzan û jinek jî derbas bûye navê Heyat Ca Ezîz. Wed'ê Mihemed Îsa Şêxo gilkî xerab e û ti karê pêwîst jê re nebûye. Yani partiyên gor got bihîst diya zaroka mesela partiyên Rojavayê Kurdistanê çi ne? Ez li wê dekê bûm wefdek hat bi serokatiya Brahîm Biro bi navê partiya xwe hatin ne bi navê encûmenê û hatin nîv saetkê û çûn û ti karekî. Hûn ê çi bikin ana hûn ê çi bikin? Ê me ez û birayê xwe li vê de ne ez û birayê xwe Dirîs li vê dekê ne wek alîkar. Gê tiştek ji wan re nebû ana televîzyonê xilas be em ê ser hesabê xwe wan bimişfeyat meşafiyê xat. Belê Belê Dilxwaz ti ti Taban sê textor in. Belê sê textor. Belê. İdare idare ez dixwazim vê tenê vê bizanibim Dilxwaz. Şewitandinê ye. Ez dixwazim vê bizanibim. Hewl bide yan jî te hewl da ev nexweşxane, îdara nexweşxaneyê, berpirsyarên nexweşxaneyê sebeb çi ye ku nahêlin ew derbasî nava nexweşxaneyê bibin? Asayîşê dişînin wan û wana diqewitînin ji nava nexweşxaneyê. Çima nabêjin sebeb çi ye? Belê. Belê Dilbixwîn Ogum got destpêkê de sê sê nexweşên sê textorên Rojavayê Kurdistanê jî li gel wan e. Yek ji wan e navîna Dixtor Navîna Mesûd Hisên e. Îxtisasî şewitandinê ye. Taban em mesteşfe wekî ji ber ku derbas bûne bi rengekî lezgîn derbas bûne ti belgeh pel li gel wa tune ne. Yanî bi rengekî aware derbasî Başûrê Kurdistanê bûne. Ji ber lo îdara rêveberiya qestexanê dawa belgeha dikin îhale, îhale jê re dibêjin. Taban textorê ku Rojavayê Kurdistanê jî dibêje ez îxtîsasê nexweşî me evana hewceyê misteşfe ne, dibê textorekî ji Hewlêrê îhale deyne eno evana pêwîst e qestexanê ne. Taban ana em hewl bidin derbasî qestexanê jî bibin ji ber ku bi rastî em rengekî lezgîn em gihiştin. Berî em derbasî neşirê bibin bi yek deqe em gihiştin ber derê qestexanê. Em ê ana derbasî qestexanê jî bibin, em ê binarin bi rêveberiya qestexana Rojava ew çi dibêjin û ji ser vê biryara ku ana dibe li ber deriyê vê qestexanê. Baş e, baş e, temam Dilxwaz.